Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Dilûvanê Dilûvîn. Silav, rahmet, bereket, dilûvaniya Xweda li ser we tevan be. Gelê heval û hûgirên hêja ji gotinên Seyyidayê Bedî'u'zzeman em gihîştine gotina pîncî yekan. Duayê nexweşan hildin. Duayê wan tê qebûl kirin û pejirandin. Hastaların duasını alınız, onların duası makbuldur. Were îmanê xemgîn nebe, Xweda te ji te pirtir difikire. İmana gel, mukedder olma, Allah seni senden daha ziyade düşünür. Navgîna alîkariyê zekat e. Yardım vasıtası zekattır. Girêdana bi dewletê de yani memurtî, karmentî ji bo xizmetê ye. Divê ji bona xizmetê memurtî were kirin, ne ji bo girtina mihaniyê ye. Yani divê ji bona girtina maaşê tenê nebe, belê ew jî pêre heye lê bila armanca yekemîn û eslî bila xizmet be. Ew nimetên ku te di dema borî da spasiya wan nekiriye, qezakirina spasiya wan pêwîst e. Mazî de şükrünî eda etmediğin nimetlerin şükrünî kaza etmek lazımdır. Yani divê mirovan şükrê wan nimetan qeza bike û pêk bîne gelê hevalan. Emanetê Xweda bin, Xweda alîkarê we be inşallah.